Duh keda salekê bû xwelî. Bandoreke gelekî mezin li cotkarên herêmê hate kirin temaşevanên me. Derbarê wê de jî me xwest em dosyekî taybet amade bikin li gel cotkarên ku bandor li we hatibû kirin, zeviyê we hatibû şewitandin. Do rojeke pir xemgîn bû li ser cotkarên herêmê, li ser gelê Rojavayê Kurdistanê ku doh bi hezaran zevî hatin şewitandin û keda va cotkaran giş li erdê ket. Anha me bi hev re herin berê xwe bidin gundên derdora bajarê Qamişlo weke gundê Nêf, Girsiwar û Til Erbîd û gelek gundewarên vê derê. Em ê peyamê cotkara bigirin û em ê bizanibin bê bandor û em bêjin tesîrekî çawa li we hatiye kirin. Dor heft şewal reşreş hatî şewitandin. Edê edê ev giş birê edê te sefa agir de û giyayê 15 çewal ê 15 dolim 15 çewal efwen genim û tu 15 çewal Ev ceyê agir Çava çavê alemê û Xwedê û wekî mûsimê îsal. Ti sala wilo mûsim wilo xweşik dexil nehatiye. Wêna li vê derê bal kêleka wî ne kêleka wî bûyî 40. Yanî avî û û edî bûyî. Belê temaşevanên me ji xwe anha ji yek ji welatiyên gundê Nêflî gel min e. Ez dixwazim rastirê peyama wî ji wir bigirim. Kaya bo tu jî kerem bike vê derê. Ji xwe me xwest em dosyekê derbarê kesê ku em bêjin zeviyê wan hatin şewitandin. Doh me dît tofanek çawa li vê derê rabû, ev bûyer çawa pêk hat, ji ku derê dest pê kir? Evaya ji xwe destpêkê em de spasiya qinata we dikin. Evaya ji gundê Xirbê Ortê ewil pê ket. Tekmîle giya me em wek endamê meclis bûn û belediyê Tekmîle giya me me etfaiyê xwestin çûn wê derê. Heta ku wir tefandin li Temoya pê ket. Ji Temoya û qulipî Viyalî Cehda a Duwelî û hat va gundê me. Ê etfaiyî çiqa me xwe ji Hesekê jî hatin û a Tilberek jî hat û a Mey Girbawî jî hat. Ê ne li heqîn icac bû, nikarîbûn pê. Milet jî bi rastî texsîr nekirin. Fîdayî kirin, xwe li nava gir qelibandin, hinek ji wana heta birîndar bûn wan mişteş pê ne. Û bi Xwedê tax maqê gundiyayî şewitîn, genim gelek hat şewitandin, ev tehde gelek baş bû. Ya bo teqrîben nêzî çend donimî li vê derê hat şewitandin? Xwedê evaya 150 dolim evê gana em nav disekinîn û 70 dolim avî, ceh. Ew şewitî û çar pênc taqa şewitîn. Wekî di tehde êg li wekî di hinkî dibûne ne gelkî. Ya bo di nerîna we de ev bûyer ji ber xwe çêbû yan jî bi zanebûn bû ji aliyê hin kesan ve pêk hat? Na heval ne ebeden evaya ne ji ber xwe pêk ket. Bi zanebûn pêk ket. Ji ber gelek ciya pêk ket. Tiştê em zanin bi du ciya sê ciya hema şixulê de deqa di pêk ketine. Ne ji kehrebê û ne ji tişkî. Bi zanebûn pê hatin pêk ketin. Ya bo ji xwe tu jî kesek ji komên em bêjin awarte bûn yê di nava vî gundî de. Hazirtiyê wê çawa hene ji bo demê bê ji xwe me dît yanî hejmarekî pir mezin ji vê derê ji zeviyan hate şewitandin. Bi xwedê haziriyê me îca û pê vê me tedî tecrîbe çêdibin. Em ê li dora gundê xwe derman bikin ji bo stiriya û ev tiştê bilind û wekî dî jî etfaiyê belediya me wana ew berê haziriya va tişta dikin. Ya baş xwe bandoreke pir mezin jî li cotkaran hat wekî cotkar weke xelkên vî gundî yê ku bandor li we hate kirin daxwazê we ji desteya çandiniyê çi ne ji kesên ku xwe berpirsiyar dibînin ji bo ku alîkariyekê ji we re pêşkêş bikin ji ber ku em dizanin gelê Rojavayê Kurdistan tenê em bêjin bi çandiniya xwe em bêjin jiyana xwe berdewam dikin û pêdiviyê xwe pêwistiyê xwe pêk tînin. Xwedê ji xwe pirsgirêk ev bû yanî di rasa hatin vir dû bil xwestin ji ev muzari'ê hinek jê feqîr bûn li gor wa dixwest nikarîbû bidana giş ware bû muzari' bûn ji bo mazotê pirsgirêka mazotê bû digot mazot tune û biha yê wa jî biha dixwest û ev genmana mal şipiya ji bo pirsgirêka mazotê erê wele. Gelek spas bo nata. Ser çavê min. Belê temaşevanên me ji xwe anha jî em ê nerîna hin kesin di bigirin yê ku zeviyê wan hatibûn şewitandin ji xwe di nava şewata ku do pêk hat jî hevalê jin jî hebûn wan jî piştgirî dan û alîkarî kirin ji bo vemirandina şewatê anha em ê herin gel wan û em ê bizanibin bê wan jî li vê derê em çawa alîkarî kirine. Navê Agirtim Tepa Korkeç. Ana alî. Hema miqtaşer çê nekir. Celo te dî ev çend sal mûsim nehatiye? 4 sal sê sal. Cê min ji rastê pê ket. Na evaya bi zanebûn pê ketin. Mala de be. Belê temaşevanên me ji xwe anha dayikek jî li gel min e ku duh wê jî bi xwe hat di vemirandina agir de li vê derê em bêjin hat vir û agir vemirand. Ya dê ev bûyer çawa pêk hat hûn jî wekî şahidê vê bûyerê bûn. Ji xwe te bi xwe got jî zarokê te di nava agir de man. Erê wele zarokê me di nav agir de man, me çiqa kir hewar, em gundî bi xwe bi xwe rabûn, me alî hev kir, musaeda hev kir. Bi xwedê hema me dîj nifkê de û hema wek tofankê rabû. Me çiqa biçûk û mezinan kişa baza, me nikarîbû pê. Bes genim gelek tade li alemê hat, li milet hat û li me gişa hat. Genim gelek şewitî û gelek taqê me fecirîn ji texta agir. Taqê me gelka fecirîn. Leno em kêleka agir bûn terefê gund û mavayê ja mava tu dibîne. Ya dê dema ku ev agir pêk hat, ev tofan li we re bû, we çi dikir wê demê? Wê demê hema di wextê firavînê de bû. Me firavîna xwe danî, me koncî ji pê xist, me got weleh bêne agir tê. Me kişa baz da, me baz da ser xanî hema me dî agir û giya cehda du welî qulipî. Me çiqa kir hewar û me kişa baz da hema wek ecacokê yanî rabû. Hema di saniya de dinya hema giş bû agir. Xwedê hema zarokê me bi zor filitîn. Giya deqakê me got zarokê xwe me ji gund derxin. Me got bera xanî here, erd here, bera giş here bes hema me zaroka derxin. Hema giya vê deqê bi me re. Dema ku agir li vê derê xurt bû, weke welatiyên vî gundî hûn ji nava gund derketin yan na? Na em derneketin. Me me musaeda hev dikir biçûk û mezina û me agir tefand. Me heta bi dînemê xwe derxistin. Beyca teqa giş teqiyan, dînemo giş li me tefiyan. Zarokê biçûk me derxistin me kirin seyarakê. Me ew dervî gund derxistin me birin ser cada. Bes mezin e pîrek û zilam giş man di gund de. Bela serê we sax be. Em jî bi hêvî ne ku kesên peywendîdar dengê we bikin û ew jî alîkariya we bikin piştî ev krîza ku hûn tê re derbas bûn. Saeta we xweş. Gelek spas. Belê temaşevanên me ji xwe anha jî em ê berê xwe bidin gundê Girsor li wê derê jî mênerîna cotkara bigirin em ê bizanibin bê bandorekî çawa li wa hatiye kirin ji xwe doh gelek zevî li nava gelek gunda hatin şewtandin anha em ê bi hev re herin gundê Girsor em ê bizanibin bê çixwe ase li wê derê zeviyê wan jî hatine şewtandin. Dise xwe da pişt guna xwe çû mala xwe. Çewanê wî na û seyara xwe girtibû esas bê terasê pê biçin. Xwedê pirsgirêk giş jî ev mazota biha bû. Cavî jî çêtir. Ewila mûsim di û mazot li wan biha kirin. Ewila mûsim bû. Yani ya di berî mûsim biha kirin bes di mûsim di wilo kirin. Ê xwezî giş jî hatin. Lê bes nema li heqîn. Ez cac bûm ne ne li heqîn. Lawkê apê me 240 dönüm reşeş katî şewtandin. Lawkê apê min 220 dönüm reşeş katî. 20 dönüm Elhamdülillah, elhamdülillah. Belê temaşevanên me anha jî ji xwe welatiyek ji gundê Girsor li gel min e ya bo tu bi xêr hatî. Bela serê we sax be. Do me dît jî bê çi bûyer li vê derê pêk hat weke welatiyên gundê Girsor te'dekî çawa li we hat kirin? Hûn bi xêr hatine. Te'dak pir me hatî. Agir ji du werî pê ket ji temoya gor dibêjin ê dikanan wê de. Got me dît yek seyarê da ket agir berdayî û qulipî valî cadê û hat gisor. Hat agir me nikarî xwe bida ser me çiqasî mihawlet kir me nikarîbû terektorek gundiyê me çû ew jî nema karîbû feqîr û agir bû jî ket û ana wan misteşfê de yê û yek du do celta jî wa xistin û agir gelek xisar çêbû. 300 400 çewal li gisor şewitî. Wa xuyayî wa hûn dibînin. Ya bo dema ku ev bûyera hanê pêk hat hûn li ku derê bûn we çi dikir agir ji ku derê dest pê bû? Em li malê bûn agir ji vê qozê hat ji aliyê bilê temoya û hat me. Bab aliyê me de bû û hat gund. Îtfaiyê dom heval hatin ê Amûdê û terektor bûn û em ê gund bûn. Ya bo teqrîben weke xesareta ku li we bûye weke cotkarê herêmê teqrîben wekî çiqasî hezar dolar e. Çiqasê Sûrî dike ji xwe me dît jî yanî we gelek ked li nava va zeviyan da we mazot, simad û gelek em bêjin genim we kir nava vê erdê de û derman jî we dida. Yanî em bêjin keda we giş îro hat şewitandin. Ê wela wek dibêjin pir xisar me bû. Me kirî tona wê na bi 450 dolarî min kirî va erdê min vayî şewitî wa piçik mayî dar ser serê. Min bi 450 dolarî tona wê kirî. Terektor bihayê, mazot bihayê, zeyt bihayê, derman bihayê, semad bihayê. Ana uca me em bibin mîra jî îstîlam nakin. Ticar tona wê na bi 250 dolar, 250 dolarî çi bikin? Şewitî ber çavê min şewitî min digot adî. Ez yanî min ji gelka wa gundî wanê jî min digot adî bera bişewite adî. Yanî mereziya ter mîra stîlam nakin û alem îro dehro dibê li Sewam'ê gebeka yê stîlam nakin. Şewitî jî adî ye. Xisar xisar alemê hatî gelek xisar bûyî. Xisara madî û hem canî hema înşallah hema ev xortê me gundiyê me bi xêr û semet bê na zarokê xwe elhamdulillah me bes ev tenê bes e. Ya bo ev hevalê we yê ku hat şewitandin bûyer çawa pêk hat çawa şewitî li vê derê? Terektorê siwar bû çû ew jî bo pêşiya ber îtfaî wa bê me vi pêşiya terektorê pêşiya agir rake. Feqîro zora wî bir agir û agir hatê. Agir hatê agir bî ket û xwe inqaz kir, direktor inqaz kir dîs lewsa xwe hişt çû heta riya kevirê spî. Riya kevirê spî meşrûek wayê, meşrûek wa ji vir dixuyayî. Xeta jê pê xistin av lê kirin. Av lê kirin keçikek zarok bû. Ez îro çûm cem ma gom baz da gund gom gower yek şewitî. Teksiya gund kevirê spî hat ew inqaz kir serbest ew bir Qamişlê. Bila serê we sax be. Dawiyê de daxwazê te çi ne weke cewtkarekî ku zeviyê wî hatiye şewitandin? Wela daxwazî ku riya mîra ji me vekin. Va germê xelkê îstîlam bikin. Gelek alem yanî va erd germê we li erdê ye û va ê şipiya heye hem alîkariyê me bikin ev ê jî xisar jî xisara xelkê bidin û ka me nebê çawa bikin. Ew elhemdulillah. Gelek spas bo te ya bo em jî bi hêvî in ku dengê we bibihîzin û guhdar bikin û alîkariyê bi wer bikin. Sax bin Ehmed dê bavê te sax bin. Gelek spas bo te. Belê temaşevanên me ji xwe anha jî hevserokê komîna gundê Gursor li gel min e. Mamoste tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li we be, tu sax bi rehmetê bavê we. Ez dixwazim destpêkê vê pirsê ji te bikim, ji xwe kesê ku anha di van kêliyan de em bêjin di nexweşxaneyê de ye, tu wî li gel hevdû bûn. We çi dikir, çawa ev bûyer pêk hat, ew tofana ku doh li serê we rabû, agir bi zeviyên vê derê ket? Ji xwe agir hat me, bi rastî em hayê me jê tune bû, me dî carkê em derketin li ser dengê Gundiya û agirek heye û telîfon jî gelek ji me re hatin ku va agir tê. Hetanî em derketin agir ji xwe nêzîk bûbû. Bi rastî evaya xiyanetek bû bi miletê me re bû û evaya mideber bû. Ev agiraya mideber bû. Em derketin em jî wek va hevala, wek gundiya, wek dosta, alem bi rastî bi zarokê xwe ve pîre kes nema di gundê Girsor de û derneket êrîşî vî agirî nekir. Bes zehmet bû. Hevalê me ê anaka li xestexanê jî bi rastî em em gelekî jî em têşin ji bo wî na û înşeallah Xwedê Teala silametî bike û silametî înşeallah ji bo wî na. Birake bi rastî gelekî jî kêfa me jêr tê însanekî fedekar e. Ez û wî em terektorê bûn em çûn pêşiya agir em bitefînin û agir subhanallah zêd hewa qulipî hat me em nav agir diman. Min got me got em ê xwe xelas kin û em ê bazdin bi rastî me trektorî jî bihêlin û em ê bazdin. Yanî ez daketim min xwe xelas kir jî bi yanî tişkî ecêb û ba qulipî heta ez xelas bûm yan ez jî nav agir de mabûm. Ewaya ma. Ma nav agir de agir hatibû jê derbas bibû. Bi rastî me jî nizanîbû. Em derketin ez û birayê wî hat pêşiya min. Ez birayê wî ez af kirim rahişt min. Birayê wî nakê got ka çilo bûye min got wela Hisên ma. Em jê dibê Hisên Ebû Heyder. Min got wela ma li viyalî ma. Em derketin me wilo nerî ki terektor tiştek pêv tune yê. Ê me dî terektor selîm e me got menyayê xwe xelas kiriye. Em jî zîvirîn em hatin min li agir zîvirîn. Çima tu nabê hinkî êşandin pêr çêbûbû. Em gelekî ji bo wî nadesifin. Muamerak çêbû ser miletê me. Em feqîr bûn, alemê deyn kir. Yanî feqîr bûn, tişkî wa tune bû, deyn kirin ev biziraya kerîn. Belkî hîn deynê bizir li wan in. Bizir biha bû jî wextê kirîn û vay subhanallah giyayî ber devê wana û ev agir çêbû ev xiyanet mer bû. Rizqê alemê şewitî teqrîba dor dor 500 çewalî dor nêzîkî 5000 dolim hat şewitandin. Bila serê we sax be û silametî bijî ji bona hevalê we. Mamoste dawiyê de ez dixwazim vê pirsê jî bikim. Daxwazê we ji kesên peywendîdar çi ne ji bo ku bikaribin alîkariyê bi va cotkara re bikin û wan tawîz bikin? Tade gelek bûye. Ez ji te re dibêjim nêzîkî 5000 dolim hatî şewitandin û alem hîn deyndarê bizir in. Karibin musaedeyê wê bikin wê gelkî baş bin. Gelek spas bona te. Spas bo we jî. Belê temaşevanên me ji xwe di vê derê de jî em gihiştin dawiya dosyaya xwe, min di nava dosyaya xwe de nerînê cotkarên ku duh ziyan girtibûn ji şewata ku çêbû agir bi zeviyê wan ket, ji xwe me duh dît jî bê li herêmê agirekî çawa rû da. Em jî hêvîdar in ku cîhetên peywendîdar, kesên berpirs alîkariya va cotkara bikin û wan tawîd bikin. Heya dosyayeke din hûn bînin nava xêr û xweşiyê de.